جبن دستان تو درکەv ئەی سەرگرانێ کوردان بندەست و دیلە کورتەv گریێمە تێ لەسەر وە خەو بۆ مەنینە هەر شەv لەناو ئێل و عەشیران هەریەک ji we وەکی شێر لێ کۆ دچن سەرایێ tev bê ziman û bêdev وەڵڵاهی پڕ عەجێبە hûn vî malî dikin kom bê tac û bê serane ji bo dijmin didin hev herêk ji we dibêjî ez hevalê filan kes goh mednê tev neyarin ji bo me re ew û ev malê xwe tev belakin ji bo serbestiya Kurd xwîna xwe tev birêje ji bin destan tu derkev îro roja welê te pêş ve herin wekî şêr jîn bo we pir seza ye pir şerm e bo me ev rev cegerxwîn tim dibêjî serbestiyê dixwazî divê rêkiriye gorî mal û canê xwe wî tev